Piştî pênc rojan ji destpêkirina operasyona rizgarkirina bajarê Minbicê û berdewamiya şer, hêzên Encûmena Leşkeriya Minbicê pêşketinên mezin bi dest xistin û hejmarek mezin ji gundan rêzgar kirin. Her wiha Şervan Derwîş, berdevkê ragihandina operasyonê, encamên operasyonê yên herî dawî radigihîne. طبعا النتائج الشبه رسميه هي ليست بشكل كامل. Encamên herî dawî yên operasyonê piştî pênc rojan. 40 gund hatin rêzgarkirin ji her du mihweran û 110 çete me kuştin. Bêguman ev operasyona bi piştevaniya Hêzên Sûriya Demokratîk û Hevpeymaniya Navdewletî bi hemû awayan û pêşketinên hêzên me berdewam in. Li gorî şopandina NRT ji operasyonê re ku hêzên Encûmena Leşkerî ya Minbicê pêşketinên mezin bi dest xistine ji mihwera Bendava Tişrîn û deverên DAIŞ yên stratejîk dorpêç kirine. Yanî tepî wê stratejî me girtine. Yanî hesab bike li gorî ew me taktîkê me şer Minbicî em çemberê de. Yanî bira ew jî cîne wê stratejî ne dest me de. Mesela gelek tepê dest me ketine hemî şikeftê wan hene çî tê sixnaqê xwe bin erd çêkire. Mesela kîja gundê jî se gund hemî tê sixnaqê xwe warê xwe tê çê. Fermandarekî leşkerî dibêje ku me gelek çek û cebelxaneyên DAIŞ radest kirine û hejmarek mezin ji roketên wan ketine destên me. Silah diketin dest me. Mesela bê sîna silahê hawanê dest got dest çêkin dest me dane doşkê wan dikevin dest me erebê wan em bêjin silah milay qilêş bîsvîng qernasê wan in yanî zexîrê wan zehf e cebxanê wan zehf dest me dikeve. Operasyonê di yekî heyvê de dest pê kir ji di mihweran de. Ev operasyona bi piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk û Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî bi hemû awayan. Hîn şer û pevçûn berdewam in di navbera Encûmena Leşkeriya Minbicê û çekdarên DAIŞ ve û hêzên Encûmena Leşkerî bi nêzî Minbicê ve bûne ji alê Bendava Tişrîn bi 7 kîlometr û ji alê Hewara Pira Qereqozak nêzî 10 kîlometr mane ku bigihên Minbicê. Baram Miskonartî, Eniya Şer, Rojhilatî Minbicê.